Temaşevanên hêja em carek din xelekeke din nû bi we re ne ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Televîzyona Rojava TV. Bernameya me bi navê jîngeha jîngeh di rewşa dagirgeriyê de ye. Niha ev gelek pirs û hene em ê li ser mêvanê xwe bela bikin. Destpêkê em xêrhatina mêvanê xwe dikin Mamoste Brahîm Es'ed, Hevserokê Desteya Jîngehê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Mamoste carin tu xêr hatiye. Mamoste Brahîm ji xwe demên vê dawiyê de gelek êrîş li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene û bernameya me jî jîngeha me ye. Bername. Mamoste hûn çawa dinirxînin dagirgerî çawa dike ji civakê? Yekemîn pirs û dûre em ê îcar mijarên din guftûgo bikin. Kerem. Berê carekê din silav û rêz ji we re ji temaşevanê wê hêjan re. Berê rastî wekî tê da xuyanê kirin Bakur Rojhilatê Sûriyê yan em di vê pêvajoya ku anan bigirin piştî hilweşîna sîstema rejîma Be'sî ya ku Sûriyê kiribû tariyekê de di heme aliyê xwe yê jiyanê de bi hilweşîna vê sîstema hanê êdî ronahiyekî li Sûriyê tevahî hatî çêkirin. Bi wê ronahiya ku hatî çêkirin îro hinekî hîn ew aloziya ku ji bermahiyê sîstema ku heyî ku hiştibû derdorê ku heyî sîstemên ku hene ê ku dagirker di van 13-14 salên ku şoreşa azadiyê ya Sûriyê ku hatibû destê xwe ketibûn nava Sûriyê de hin aliyên dagirkerên ku li ser xakê Sûriyê hîn hene. Ku mero bigire dest rastî îro ev pêvajoyê em wê jî binirxînin yanî berhemên dagirkeriyê li ser civaka Sûrî tevahî de çi kiribû ji civaka Sûrî giştî de em bivînin îro yanî dem ew dem e ku dema azadiya Sûriyê rastî mero bigire dest dema rizgarkirina Sûriyê ji heme hêzên dagirker taybet em bigirin dest dagirkirina Tirkiye bi wekî dagirker bi bi çeteyên xwe ku Bakurê Sûrî ku em bigirin dest Efrînê, Girê Spî, Serêkaniyê ku kirine armancê xwe. Dagirker çawa dike ji civaka re ku em bigirin dest em dibînin dema dagirker yanî dagirkerî tê çêkirin. Bi giştî em bigirin dest dagirkerî wan mileta dikin rewşekê paş paşketinê di nava wê de dide jiyan kirin. Aloziyê di nava wê de qeyran û alozî û nexweşiyên civakî di nava wê de dê çêkirin. Ji xwe yanî têgînê mîna azadiyê û edaletê û wekheviyê di wê dekê de winda dibin. Tersî wê têgînê mîna xwînrijandinê, desthilatdarî, sîtemkarî, talankirin her wekî din di wê herêmê de tê çêkirin. Em bi em li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bidin xuyanê kirin. Taybet herêmên dagirkerê wek Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî em bigirin dest ku ji alî çete û dagirkerên Tirkiyê ku hatî dagirkirin em dibînin çawa milet tê talankirin, milet rojane kuştin û girtin û kuştinên nediyar tê çêkirin di wan herêma de. Yanî civakî psikolojiyekî wilo di jiyan dike, psikolojiyekî xerakirî, psikolojiyekî derûniyekî wilo di nava wî de hatî çêkirin ew civaka hanê civakekî di nava tirsê tirsê de jiyan dike. Civakbûna xwe, avakirina civaka xwe û xwedîderketina yanî pîvanê xwe yê civakî, çanda xwe û rêwresmê civakî winda dike. Êdî civakekî tim bi yanî tirsonek jiyan dike, ew civakê nema hêviyê xwe yê jiyanê, hêviyê ku karî bi li ser xaka xwe jiyan bike, bi têkiliyên xwe yê civakbûnê jiyan bike. Evana giştî bi dagirkirinê li ser civaka di wilo dike. Yanî zihniyetekê wilo li ser mirova diçê kirin, ew zihniyet dihêlê yanî bêhna azadiyê di nava wî de bifetisê, yanî azadî bi xwe tê fetisandin, edalet û di wekhevî tê fetisandin. Yanî di wê dekê de rûspiyên civakê zanabûna û zanistên û zanyarên di nava civakê winda dibin. Kî derdikeve holê ew sistem, sitem, sitemkarî, zilmdarî, xwîn rijandin ew kesayetana bi vî rengî wê civaka hanê bi vî awayî hanê dê tê perwerdekirin. Ê dema ev civak bi vî awayî tê perwerdekirin ev civak dûrî rastiya xwe dire, dûrî rêwresmê ku wekî civakbûnê bidin jiyan kirin. Lewra jî tu dibînin rojane grûpên çete derdikevin, her grûpekî taxekê her her taxekê di nava xwe de parvekirinekê dike, çawa çiqasê karîbin diziyên xwe bidin meşandin. Mînakê jî em bigirin dest çawa kesayetên mîna çeteyên sermezin ku em bigirin dest çeteyên Ebû Emşe ku Efrînê kiribû qadekê ya diziyê ku wê civaka anî yanî di nava belkî wekî pêkenokekê bijî lê rastiya wê ev heyî çeteyên diziyên mirîşka yanî ku em bigirin yanî lawirên wê heta di civakbûnê de ew lawir û zindiyên wê civakê dijî ji vê zihniyeta hanê de bêpar nemayî yanî bi vê zihniyeta hanê ji xwe kirine meydanekê karîbin yanî yanî em vegerin hinekî dîroka civaka de heta nava civaka de dema kesayetên dizî dikirin yan dizîkar hebûn yanî pîvanê xwe jî hebûn rastî di dîrokê de cana tên wekî çîrokên tê xuyanîkirin hinek kesayetên dizîkar pîvanê xwe hebûn yanî di malên feqîr yan kesayetên belengaz dizî nedikirin. Em dibînin aneka di Efrînê de, di Serêkaniyê de ev heremên dagirkirî di Sûrî tevahî di teban ana ev çêbûyî ku em bigirin dest lê di van herema de taybet ku di min zehniyeta dagirkirên dewletê Tirkiyê yanî dixwaze çawa bike di ev çeteyên ku di wê de kê de wê civakê tarûmarî hevdû bike yanî sîstema civakê dema em dibêjin civakê bi pîvanê xwe yî bi pîvan û sinc û çandê xwe dibi civak. Dema dagirkirinê di vana nabînî yanî pîvan namîne, sinc namînin, çand di wê de kê di namîn. Tersî wê çandekî cuda tê avakirin yanî ji dêvila ew çanda mêrxasiyê, çanda xwedî xwedî derketinê, çanda cîrantiyê û çanda wekheviyê û edaletê de tersî wê çi çand tê avakirin? Çanda dizîbûnê, çanda talankirinê, çanda tirsbûnê, çandekî yanî ev jî çanda desthilatdara dagirkeran yanî bi dagirkirinê de veya tê ew civak tar û marî hevdû dibe. Di heman demê de psikolojiyekî di wê civakê çê dibe eynî em karin vê bêjin wekî qanûna wekî tê gotin qanûna daristanê yanî qanûn li gaba tê di wê de kî ê xurt ê gokarî bi xwetena xwe çiqasî di wê dekê de yanî ê xurt ê zeîf binpên bike armancê xwe çiqasî pêk bîne yanî zihniyetekî wilo yanî ew zihniyeta civakbûn taybet em bêjin sedsala 21ê de sazîbûnê ku hatine çêkirin dest deste û saziyên ku hene ji devrî wê yanî ji devrî wê sazîbûnên civakbûnê heta ji dervî wê tevdigerin ew ku qanûnekî ya daristanê yanî êdî civakê yanî rastî civakbûn di wê dekê de namîne di min hişmendiya dagirkirinê de ji xwe dema civakbûn nemîne ew yanî grûpekî em karin bêjin hikimdar li ser tê meşandin yan em bêjin di zindanekê de derdora wê hatî girtin di wê dekê de kesayet in ne civak in. Yanî ew pîvanê civakê ku bi nirxên xwe û bi rêwresmê xwe jiyan bikin namîne. Çi dimîne? Tenê karîbin li gorî pîvanê van dagirkera, van çeteya wê zêhniyeta xwe li ser wan bide meşandin, li ser wan bidin şixulandin. Lê ser heta dixwazin çiqasê ew ji pîvanê civakê dûr bikevin, ew qaskî dagirkerî li ser civakê rewabûna xwe didin. Yanî çiqasî ew civak bibin çete, ew civak bibin dizîkar, ew civak ji pîvan û rêwresmê civaka xwe dûr bikevin, ew civak ew qaskî kuştin û talankirin di nava wê de bê çêkirin, ew qaskî dagirkerî karê rewabûna xwe li ser wê civakê bide çêkirin. Çima? Bi zêhniyeta ev civak pêwîstî bi rêxistinkirin heye, pêwîstî bi parastina vê civakê, bi pîvanê civakê hene. Lewra jî wê zêhniyetê li ser wê fer dike da ku rewabûnekê li ser xwe bidin çêkirin. Yanî bi giştî me ro kari bêje bi gotinekî kurdayî em bêjin dagirkerî civakbûnê ji hev dixe, mirov dûrî mirovbûna wî dibe, kesayeta dide avakirin, tenê bi wê çarçoveya hanê li ser civaka tim heta roja îro de yanî em bigirin. Ji xwe em îro jiyan dikin wekî mînak me da xuyanîkirin. Lê dagirkirî li kû dekê hebe civakbûn li wê de tune dibe. Ferd û kes li wê dekê de tune dibe. Tenê mirovan yan kesan li gor xwe didin çêkirin, bi wî awayê hanê sîstema xwe li ser wan dide meşandin. Belê mamoste ji xwe te anî ser ziman du tiştê herî girîng te anî ser ziman yek jê te got diziya mirîşk e. Ji xwe dagirkerî bi xwe dizî û kesê ku diziyê bike ti ne jîngehê û ti welata ava ji kes ava nake. Ava ya yek jê yek a di dua di dema nîzama û nîzama kem de a be'z de te dî gava ku tlabê xwendekar, tlabê cam'a yan mîsal yanî xortin derketana rehlakê biçana Swêdiyê ew dêrûna qulinga ew denên xweş biçwanê divê biçwana muwafeqa firu'ê emnî baniya binebê çi giyabû çi astê xerakirin, civak ji hevdû xistibûn. Bi xwe ev dagirkerî bû lê kes nikarîbû biaxiviya wê demê tu hûn zanin rewşa mey ewlehî ne te rewş bû rewşa Sûriye. Mamoste ji xwe me got civak civaka di bin dagirgê de ji xwe wan rewşa wê got jîngeh di bin rewşa dagirgeriyê de çawa ye. Hela civak me got me got civaka got bin dagirgeriyê ew civak miriye. Ke wê ca rewşa jîngehê gehek însan mirî bi wê jîngeh çawa bi? Belê rast e yanî ji xwe di dagirkerinê de yanî di têgihiştina dagirkeriyê ya kev di guh bigirin dest wekî me da xuyanîkirin tenê civak berê di û heta wilo rawabûna xwe dida nîşandan welatin de deverin dikirin dagirker dagirkerî dihatin meşandin. Li ser civaka ez ê niyet dihatin meşandin. Êdî dema ew civakbûn bi pêşketina yanî em her du wekî sîstemekê hevdû temamkirî dikin yanî em bêjin li beramberî hevdû. Dema dagirkerî li pêş dikeve di heman demê de yanî dema ew asta gihiştina dagirkeriyê li ser civakê di heman demê de civak jî li pêş dikeve. Yanî civak jî di alî hişmendiya xwe, di alî zanebûna xwe, yanî bi têgînekî din di alî berxwedaniya xwe û xweparastina xwe jî dikevin astekê de. Lewra jî dagirkerî di vê astê de dema dît ew civaka ku dagir bike têrî nekirê ku ew hişmendiya xwe yî dagirkirinê û dagir bike li ser wê civaka hanê ew tenê têrî nekirê ji ber Bi civakê re asta zanebûna civakê jî li pêş dikeve. Yanî kesayet û berxwedêr û em bêjin şervan di nava civakê de karîbûn li beramberî vê dagirkeriyê serî hildin. Berxwedaniya xwe û tekoşîna xwe bidin berdewamkirin. Mînak jî em bêjin çawa dagirkirina li ser Kurdistanê bi sedên yanî salan bigirin dest dagirkirinekê li ser Kurdistanê heye. Di heman demê de em dibînin Li beramberî vê dagirkirina hanê ew qasî berxwedan û şervan û kesayet û rêber û û berxwedêrên ku hatine derxistin di roja me îro de em daha qehreman in û di dîroka Kurdî de em dibînin, di Kurdistanî de tevahî de em binerin şoreşgerên ku hatin derxistin, rêber û qehreman û kesayetên ku ji bo li hemberî vê hişmendiya dagirker çi qasî di nava tekoşînê de di dîroka me de tê têr û tije nî yanî em bigirin dest û îro jî di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de şoreşa 19 tirmeyê ku em bigirin dest şervan û qehremanên ku bi rojane qehremanên derdikevin li pêş li beramberî vê zihniyeta dagirker mînaka wê jî îro aneka di vê kêliyê hanê de jî em dibînin berxwedana ku li bendava Tişrînê tê çêkirin li beramberî zihniyeta dagirker ya Tirkiyê tê şerkirin yanî rastiya xwe de em binin teng û top û û belafirên bê mirov ku tê meşandin ev e û qehremaniyekî pir mezin şervanên ku rojane şervanên ku tên berxwedaniyekî tê meşandin, şehîdin tê kirin. Ev heya asta pêşketina civakê jî li beramberî vê dagirkirinê tê meşandin. Lewra ev dagirkeriyê do da ku gavekê din bidin pêş. Karî bi gavekê din li hemberî vê yanî çiqasî di nava civakbûnê de nigê xwe bigire dest yan em bêjin aliyên civakbûnê çiqasî karî bi armanc bigire û dagirkerinê li ser bide meşandin dagirkerî yanî bi gotinekî din teqsîr nake yanî ew kêmaniyê naxe çiqasî bide meşandin ew e. Lewra jî dema di alî hişmendiyê de nema têrî kirê, di alî civakbûnê de nema têrî kirê ku bi wê hişmendiya xwe karî bi dagir bi wê hişmendiya xwe yî dagirker civakê dagir bike, hişmendiya xwe têk şûna hişmendiya civakbûnê, hişmendiya azad ya civakê ya hişmendiya civakbûnê tune bike têrê nekirê, êdî berê xwe di aliyekî din de bi pîvanekî din berê xwe da dagirkirina li ser jîngehê yan em bêjin di aliyên îkolojî de. Çima me got yanî belkî di tim tê gotin yanî ev warekî zanistî tê nirxandin civakbûn yanî xwezaya yekê û ekolojî xwezaya duyemîn. Têkiliyekî hevbeş hevdû temamkirî bi hev re û hevdû temam dikin. Yanî bandorekê li ser yanî civakekî ku di min dagirkirinê di jiyan bike. Dêmek ew civak têkiliyê xwe yê bi jîngehê bi xwezayê re qutkirî ne. Yanî bi hişmendiya xwe yî a ku ku heyî têrî nake ku heta li xwezaya xwe li derdora xwe yanî sîstemekî hevdû temamkirî ye. Dema civakekî wilo hebe dagirkerî be ew civak ji derdora xwe qut kiriye. Ji ber ew civak ne civakbûna xwe jiyan dike lê şert û mercên dagirkirinê jiyan dike. Lewra jî em bêjin dema dagirkerî tê di heremekê de Îro ne tenê civakbûnê dagir dike, aliyên jingehê de jî dide dagirkirin. Aliyê di jingehê de çawa dagirkirî tê meşandin? Yanî ne tenê em karin bi alî hişmendî dibêjin wekî dagirkirina li ser civakê tê meşandin, di alî hişmendî û zêhniyeta ku tê meşandin rast e mero kari bigire dest lê ser civakê çawa wê hişmendiyê dide meşandin, eynî hişmendî jî li ser jingehê jî dide meşandin. Lê di di pratîka xwe de yan em bêjin di kiryarên ku tê meşandin cudabûna xwe heye. Yanî yanî dema meselen civakekî di berxwe berxwedana xwe de dide meşandin, serindarê xwe dide meşandin, wê civakê ber bi qirkirinekî yan bi di zindana di wê civakê de dike nava zindana nahêle ew civak serî la bike. Bi vê şêwazê hanê dagirkerî dide meşandin. Yanî tirsa xwe bi kuştinê Bi bi hişmendiya ku azad nefikiri, saziyê xwe nede avakirin, civak bi pîvan û tevgerên xwe yî civakî nemeşe, rêsipiyê xwe nede pêş, rola wan çêneke, bi vî awayî dagirkirina xwe li ser civakê rewa dike. Li aliyê din li ser jingehê çawa dike mamoste? Yanî deverên ku heyî, erdnîgariya ku heyî, cografiya ku heyî, jîngeha ku heyî çawa dike wê jîngehê dike ciyên bargehên xwe yî leşgerî. Wê jîngehê bi bi vê hişmendiya hanê yanî deverekê ewqas ke daristan lê hebe, deverekê xweşî û jîngehekê geşt lê tê çêdike, di wê dekê li bargehên xwe yî leşgerî di wê dekê didin avakirin. Bi avakirina bargehên xwe yî leşgerî Xwezayê qir dike, dara jê dike, keskayiyê qir di jê dike, ji holê ra dike, tenê leşgerbûnê dide avakirin. Yek ew ya din aliyên xwe din di wê jîngeha gotê di jiyan dike, xerakirina gotê çêkirin, cihbûn û em bêjin hêlînên zindiyên ku hene çûçikan ku em bigirin dest yanî teyr û tiyûrên ku em bigirin dest û lawirên ku di wê dikê di jiyan dike êdî ji wê xwezaya hanê de nefret dike. Rev dibin, talan dibin, vala dibin. Yanî ev aliyê wê yê sereke ku bargehên xwe yê leşgerî li wê dikê didin avakirin û xera dikin. Ev e di alî pratîkî, di aliyên din ku em bigirin dest bi karanînên madeyên çekên şer çawa kîmyayê madeyên kîmyayî ku belav dibin qirêjiya hewayê, qirêjiya avê, qirêjiya erdê ku di wê dekê de ew madeyên ku li erdê tên rijandin Yanî mînak wekî qumbelaya newewî ya ku li Hîroşîma ket bi dehên sala li wê dekê dî şînkayiyekî nehatin dîtin, zindiyekî nikarî bi jiyan bike. Heta mirov yanî. Hîn jî bandora wê heye. Hîn jî bandora wê heye rast e. Lê di salên destpêkê de deh 15 salên di destpêkê de heta çend salên 50 salên derbas bûn di wê dekê dî şînkayiyekî nehatin jiyan kirin. Lewra ve encamên dagirkeriyê yanî em binerin di welatekî de Dema wî welatî çiqas jî bo sîstema xwe yê parastinê bidin çêkirin dimînin wê jîngeha xwe dagirker nake yanî wê jîngeha xwe xwe ra nake. Tersî wê ew jîngeha hanê geş dike çawa karî bi di nava wê jîngehê parastinê bide çêkirin ji bo ku ew civakbûn bê çêkirin. Lewra dagirkeriyê bi vê mefhûmê hanê jîngehê dema dagir dike yanî têgihiştina wê dijî dijî xwezayê dijî jîngeh yanî dijî em bêjin ekolojiyayê. Dijî mefhûmê ekolojiyayê dagirkirî. Çima di wê dekê de hemê talan û qirkirin tên çêkirin? Ji ber wê dema şer tên çêkirin, ne tenê em bêjin qirkirina civakê tê çêkirin yanî di heman demê de qirkirina ekolojî jî tê çêkirin. Yek me got sîstemekî hevdû temamkirî yanî civak nema lê xwedî derdikeve li wê jîngeha xwe de û ew jîngeh bê talankirin êdî ew civak ji devera xwe nema karî jiyanê bike. Yanî mînak îro em dibînin dagirkirina ku li Efrînê tê çêkirin îro yanî bi sedan darên Efrînê ku emrê wan bi sedsal in hatî qirkirin. Yanî encamê çi? Encamê wê zêhniyeta dagirker. Yanî em binerin ew xerakirin ew ew çeteyên gotin jî Ew çeteyên û dagirkerên gotin, yanî bi nirxên wê dara han, bi têkiliyên wê darê, bi keda ku li wê darê hatî nabîne, bi kedekê tenê ya madî ya sermayedarî tenê bi wê ev dar. Karî bifiroşê, jê bike, ji gezi ji darên wê, gezinên wê bikin sûdekê bidin berkirtin, tenê bi vê mentiqê hanê lê ew têkiliya civakbûnê tune. Ev e hişmendiya ku dagirker li ser jîngehê dide avakirin. Mamoste cara dijî me got bala xwe bidê şerê ku dibe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dagirkiriya ku tê dibe bêtirî xwe hela şerê leşkerî ewana nikarin pêşkevin lê jîngehê dibirin. Yani evaya be. Mamoste encama şer li ser xweza û jiyana lawiran hûn çawa lê dinerin ji xwe ev dagirkiriya li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet. Belê yanî bi giştî ku em bigirin dest dagirkerî yanî dema em dibêjin dagirkerî di wê dekê de Xwe biborî ev xwe ev xwe jîngeh her tiştî yanî lawira dihimîn diparêze her tiştî tîne hewa diguhere lê dijminê me dagirkerî Vêna bi rastî jî dixwaze heta heta hewa nefes li destê we dibe vê jî qut bike. Fejber wilo em dixwazin hûn berfireh ji temaşevana re şîro wek desteya jîngehê kirin. Belê rast e yanî dagirkerî li kû dekê tê çêkirin ne bi şev û rojekê ew dagirkerî xwe li ser civakê rewa dike. Bi êrîşên xwe, bi teng û tobên xwe, bi şerên ku li wê xakê tê çêkirin heta di wî ciyî de, di wê deverê de tê bicî kirin. Yanî mînak em Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê bigirin dest, em dibînin dagirkirina ku Tirka li ser Bakur Roj yanî li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê em bigirin dest, li ser Kurdistanê tevahî em bigirin dest çawa êrîşî çiyayê Kurdistanê dike bi teng û topên xwe, bi alavên ku heta em bêjin çekên ku qedexekirî ne di qada navnetewî de tên şixulandin, çekên Kîmyasal in, çekên bi deha çekan didin şixulandin. Ev çekana êdî yanî wê ew dagirkirina Tirka giyayê wê astê yanî îro jî bi hezarên sala nikarîbûn Kurd û civaka Kurd qir bikin. Tersî wê civaka Kurd geş dibe, bilind dibe, rojane xwe rêxistin dike. Îro jî di sedsala 21 de em dibînin ê civakekî ku ew qas ket qirkirinê re derbas bûye, miletekî ku ew qat qirkirinekê ku derbas bûye. Heta Rêber Abdullah Ocalan paraznama xwe de li ser gelên Kurd dibêjin gelên pêhimpa. Dibê çiqas jî cuhar e, cuhiye re ku qirkirin ku bi ser wan hatî navên Şe'bullah el-Muxtar tê gotin, Rêbertî dibêje ê ku qirkirin di xwe welatî wî de ew qas kî bi sedên sala ser wî tê û komkujî heta roja îro gelên Kurd e. Gelên Kurd jî bi vê têgînê gelên pêhimpa yanî gelên le mesîle leho yanî bi gotinekê sekinandin tune. Jiyana xwe yî civakî xwe rêxistin dike û qasî wilo jî di sedsala 21 ji bo aşitiyê, ji bo demokrasiyê, ji bo pergalekê ku karibê civakekê bide parastin tim amadeyî û hazir e. Û îro jî vê nîşan dide. Îro jî di bo Rojhilata Navîn e em karin bêjin lîstikvanê herî ku amade û hazir ji bo pergalekê gelên Kurd e û di Bakur Rojhilatê Sûriyê ve nîşan dan. Lê em dibînin ev dagirkirina dewleta Tirk yanî bi wê hişmendiya xwe yî ku tune bike tune bike têrê nekirê belê xwe dide jîngeh û xwezaya Kurdistanê giştî. Û mînak Pendava Tişînê û Pira Qereqozak. Yanî ev yek jî jî yek ji van wek dê şereyanê li heyat ew yek jî. Di Bakur Rojhilatê Sûriyê be berbiçav rast e yanî Îro bi çawa bi çi hêza xwe yê herî giran dixwaze derbasî wir bibe, heta di yanî dixwaze wê bendava hanî xera bike. Yanî. E dike û nak nikare. Ji bo wê ez çi girê bidim mesela dagirkirin bi giştî dagirkirina Tirka li ser Kurdistanê yanî li ser çima em wê digirin dest îro em wê dagirkirinê jiyan dikin. Yanî bi giştî mefhûmê dagirkirinê em bigirin dest îro ez dixwazim veya bikim mînaka berbiçav Di Rojhilata Navîn de, di Kurdistanê de ev dagirkirin tê jiyankirin. Yanî xweza talan dike, çima ew civak bi xwezaya xwe yanî civaka Kurdî yan miletên Kurd Rojhilata Navîn em bigirin dest taybet nava wan de gelên Kurd xwedî taybetmendiyekî xwe bi erda xwe, bi xaka xwe, bi zindiyên xwe, bi lawir û zindiyên xwe di asta herî bilind e. Ji ber girêdayî mala xwe bide rewşa Sûrî gişî bine. û li cem xwe. Belê yanî him ew girêdana wî xwe yanî dimîne di nava çiyayê xwe de, daristanê xwe de. Malê xwe de. Di malê xwe de ev tê di gundê xwe de têkiliyekî wan î xurt heta astekî jor heye. Belkî di xelekê Bûrûc jî me da ziman ji ber wê Kurd navên çiya, navên çem, navên zindiyên xwe li xwe dikin. Yanî yanî em dibînin di navê me de navê Kurdistanê heye. Navên çiyayê Kurdistanê li me hene. Çemên Kurdistanê em li xwe dikin. Çemên Feratê û Diclê û çiyayê Sîpanê Xelatê û çemên çiyayê Arara em van nava li xwe dikin di xwezaya me de. Heta navên zindiyên xwe mîna baz û mînan beraz û mînan xezal û mîna her wekî din em li xwe dikin. Ev heye têkiliya me û xwezaya me têkiliyekî wilo Yanî ne tenê hevdu temam dikin bûyî têkiliyekî ji civakbûna me. Lewra jî ev heye em ji vê civaka xwe jî dibêjin yanî ji bo em nas bikin dagirker vê nas kiriye. Lewra dema êrîşî Çiyayê Kurdistanê dike, êrîşî qadên parastina mîdya dike, êrîşî ne tenê êrîşî çiyayekî wilo kevir û axê dike, êrîşî ruhê me dike, ruhe. Ji ber têkiliyekî me yî ruhî heye ew êrîşî wî ruhê hanê dike. Lewra dagirkerî dema êrîşî dike dibîne heme zindî zindiyan talan dike. Yanî di wê dekê de ji ber zindî çawa ye zindî bi bi aramiyê jiyan dike. Bala xwe bidin ekolojiya çi ekolojiya zanista têkiliya zanista zindî bi devera gotê jiyan dike. Yanî deverekê ewqas kî ez îro di vê xakê de jiyan dikim ji ber têkiliyekî me heye. Ew ya ekolojiya wê lêkolîn dike wê dîrase dike. Lewra jî zindî bi wê hişmendiya bi zekayê xwe yê hestiyarî bi xwezayê gotêr jiyan dike têkiliya wê. Dema aramî di wê xwezayê de nebe ew zindî jê difire, ew zindî jê direve, ew zindî jê koçber dibe. Lewra jî îro ev êrîşên ku li ser çiya dixwaze çiya ji ji pezkoviyên wê, ji teyr û tiyûrên wê, ji zindiyên ku çi zindiyên ku he bi tê dijiyan dike jê bireve. Jê wê wê xwezaya hanê talan bike. Çima pê zanê ew têkiliya rihê me, rihê me here yanî dema rih dire gew dimire. Ji ber wê jî em vê vê jîngeha me û civakbûna me ruh û can ruh û cesed bi hev re ye. Can û cesed bi hev re ye. Yanî ew ruh here cesed namîne. Aha. Ji ber wê ana di Efrînê de vê dikin ana. Di Efrînê de îro çiqasî li wê de mane koçberên ku hene dixwazin vegerin lê ew ruhê wan birîn kiriye. Ruhê wê rastî îro diherike ruhê wê. Yanî dagirkeriyê veya hiştiye veya bi zanebûn çêkirî. Lewra jî bandora dagirkirinê li ser zindiya û lewra heta ew lawir namînin. Yanî ew lawir di wê devera hanê de nema tê karî jiyan bike. Ew lawir di deverekî din li gor şert û mercên ku heyî bibûrîn karê jiyanekê ne li gorî xwezaya ku heyî xwe ji niv di di wê dekê bidin jiyan kirin. Belê yanî ja lewra ew zindiyana ew lawir û zindiyên ku hene di wê xaka hanê di wê jîngeha hanê de nema karin jiyan bikin. Yanî di yanî em di qada navnetewî de jî ev sûcekî sûcekî yek ji sûcên dagirkirinê de ye û lewra jî yanî çalakvanên ekolojî, tevgerên ekolojî Ev e sûcekî wekî çawa sûcên li kuştina li ser mirova de hene, ev jî sûcekî li ser xwezayê ne û îro ev dagirkirina dewleta Tirk bi rengekî sîstematîk yanî bi rengekî zanebûn êrîşên van ku li ser jîngeha Guheyê, jîngeha Bakur, jîngeha Kurdistanî te giştî yanî bandorekî xwe bi vê zîhniyet û vê siyaseta ku me got bi rengekî sîstematîk dide meşan, dide meşandin bandorekê li ser van zindiya giştî dike. Lewra jî dagirkerî dijberiya xwezayê, dijberiya jîngehê yê tersî wê yê. Ji ber wê xweza yanî wê xwezaya hanê ji holê radike, wê xwezaya hanê nema karib bi bi xwezaya xwe ew jîngeha han bi xwezaya xwe bide jiyan kirin. Belê mamoste. Ez karim tiştekî li gotinê te zêde bikim. Gelek boneyê me, munasebatê me yê hene wek rêveberiya xweser. Çandiniya dara. Rastî eva ya jî tiştekî cihê şehnazgeyê ye. Çi qasî dijmin xera dike li cîkî din hey ava dibe. Mamoste hûn em ê çawa karibin dagirkiriyê bişkînin û em ê çawa jiyan û jûngehê biparêzin? Belê. Mamoste ez dixwazim beriya em derbas vê pirsê min te bala min kişand ser di Bakur Rojhilatê Sûriyê alî rêveberiya xweser di rastî yenî em aliyên wê ekolojî jî bigirin dest îro ber bi çavê yanî em dibînin di nava di nava agirekî di rêveberiyekî neh xwe saz kir yanî Em karin bêjin rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji nava agir hatî çêkirin. Yanî. Nava agir hatî çêkirin û ji nava agir karîbû sîstemekî rêveberiya li gorî Pradîkmeya xwe ev rêveberî jî tev bigere. Yanî pradîkmeya xwe jî ji bo azadiya jin, îkolojî û demokrasiyê rastî jî di vê pêvajoya hanê de rêveberiya xweser karî bi bûvî mînak. Ne tenê em di Sûriyeyê de bigirin dest, rastî di Rojhilata Navîn tevahî de ev sîstemên ku emrên xwe yê sedsal in bi sîstemên netew-dewlet, bi wê hişmendiya netewperest in yan hişmendiya perest, olperest, netewperest, zayînperest her wekî din rêveberiya xweser karîbû Zayînekî nuh di Rojhilata Navîn de li gorî buhara gela hatin avakirin, karîbû sîstema xwe yê demokrasiyê ji bo azadiya gela Bakur Rojhilatê Sûriyê mînak in. Hemî pêkhateyên xwe di nava xwe de jiyan dikin. Çiqas e şerên hatin, şerên taybet û şerên zêhniyetên cûr bi cûr xwestin bikin zayînperest, olperest, netewperest di nava Rêveberiya Xweser de, Rêveberiya Xweser karîbû wê sîstema netewa demokratîk, sîstema bi hev re jiyan kirin, wê perestiyê bişkîne. Ew mînaka wê îro em Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe, baweriyên xwe bi hevdûr jiyan bikin. Ya din aliyên jin de Çawa sîstem û pergalên ku hebûn nîkarîbûn jin bikin di hinderê pergalê de bi cih bikin, çiqasî berxwedanî û azadî û tevgerê jina derketin nîkarîbû. Rêveberê Xweser karîbû vê mînaka hanê de di sîstema hevserokatiyê de bide xuyanêkirin. Yanî sîstemekî balkêş di Bakur Rojhilatê Sûriyê hevserokatî tê cihkirin. Yanî jin êdî di pergalê de ne tenê mîna jinekê de qasî ku mîna hebûna xwe di hundirê pergalê de xwe bi cî dibe. Aliyê din aliyên ekolojî rastî çawa di vî şerî de di şera de di dagirkirina de tim tişt tên talankirin û xerakirin û Em bînak dibînin jî yanî dewleta Sûrî çawa ji dev sîstema rejîma berê yanî jîngeh di heta yanî em bêjin ketibû pîvana yan em bêjin starda sifir di nikarîbû mirîbû yanî nikarîbû îro rêveberê xwe ser qasî got êrîşên got van çeta di ser wê ji tê di aliyên ekolojî de jîngehî de hemû saziyên xwe yanî ji dar çandinê de yani heta kolana heta ji dervî bajara belê vana yani tiştekî ve cê cê sirfiraziyê şanaziyê bi rastî jî yanî rastî cê şanaziyê ku em dibînin di Bakur Rojhilatê Sûriyê karî bû di hemû derî deverê xwe çira şer tê kirin di aliyên din de jî keskayî û şînkayî berdewam e. Heta di heman berxwedan jî heta di heman demê de mamoste yanî ji bo Temamkirina wê de jî xwedîdengketina li zindiyên din jî hene, lawirên din jî hene. Yanî em binerin parastina zindiyan hene. Yanî ew zindîn tên parastin yanî bi pîvanên xwe hene. Ev aliyên xwe Rêveberiya Xweser rastî vê îro isbat dike yanî em ji dinyayê giştî re berbiçav e karîbû vê sîstema hanê jî bidin avakirin. Aliyên din mamoste yanî em ê çawa karîbin li pêşiya dagirkerinê yanî di hemerê di heremên dagirkerî de em ê çawa karîbin li pêşiya vê zêhniyeta hanê bidin meşandin. Belkî di nava axaftinê me de jî wekî we daxuyanî kirin rastî tim taybet ji bo me bûyî dirûşme berxwedan jiyanê bûyî dirûşme bûyî em bêjin mînakek ji bo jiyana me. Yanî yanî bûyî bilind bilind ji bo her kesayetekî me re. Ev xwe tiştekî rast. Belê. Gava armancê mirov li pêş de hebe bi rastî tiştekî baş. Belê yanî bûyî dirûşmakî me yî kesayetî heta bûyî şîretê bav û kal yan dê û bav ji bo zarokekî jî yanî di xwendinê de bi, di kar de bi, di futbol bi, di lîstikvanekê de bi tim dibêje. Şevbihêrka de bi. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e bûyî rastî bûyî dirûşmeyekî me yanî ne tenê di qada siyasî de di qada civakî de em bigirin dest berxwedan jiyan e bûyî mînakek. Tu Tu di lezbazdaniyê de bê, tu di lîskivaniyê de bê, tu kar û xebatên xwe yî taybet de bê, tu di dibistan û xwendinê xwe de bê, berxwedan jiyanê dirûşmeya me ye. Rastî îro em vê jî em li beramberî dagirkirinê de me karîbû serî hildaya, me karîbû tekoşîna xwe bilind bikirana û îro jî em jiyan dikin di min dirûşmeya berxwedan jiyan. Li beramberî dagirkirinê de Di alî hişmendî û alî fîzîkî de em karîbin vê dagirkirinê bişkînin. Di alî hişmendiyê de berxwedan jiyan e. Rastî berxwedan jiyanê wê têrê bike ku li beramberî dagirkirinê bidin şikenandin. Ev yek aliyên wê fikrî felsefî ye. Yanî em karin wê jî zêde bikin aliyê fikrî û felsefî de hêvî yanî. Rêber Abdullah Ocalan paraznameyê xwe de dibêje hêvî ji serkeftinê giranbuhatir e. Rastî jî îro em karîbin heta roja îro em jiyan dikin em bi hêviyê jiyan dikin. Yanî hêvî karê devera ku çolistanekê bike buhişt, hêvî karê mirovên ku bê yanî mirî bi sax bibe, mirovên ku yanî bi nexweş bi sax bibe, saxlem bibe. Hêvî ewqas kê dahê dihêlin mirov geşedanê. Çima? Ji ber sistemên dagirker hêviyê di mirovan didin şikenan. Ji ber dagirkerî ew e. Hêvî di te şikenan de ew mirov nikare jiyana xwe yî rojane bike. Kes bê hêvî ne, na jiyan nake. Belê rast e. Ji ber bo wê nikare jiyan bike. Ji ber wê dagirkirinê hêviyê dişkîne. Ji bo em dagirkirinê bişkînin hêvî ji bo me bala xwe bidênê di Kurda de Yanî gelên Kurd ez mînak dimînim ji ber rastî ji ber em vê jiyan dikin. Gelên Kurd hêviyên xwe tim jiyan dike. Yanî di di 21 Adarê de ji xwe em nêzîkî Adarê jî dibin em dibînin Kurd di 21 Adarê de salekî nuh derbas dibe. Xweza xwe nêh dike, 21 Adarê rastî guhertin û veguhertina xwezayê. Xweza nêh dibe, derbasî yanî xwe nêh dike, kirasekî nêh li xwe dike. Rastî gelên Kurd jî di 21 Adarê de nêh dibe, geş dibe. Yanî bi bi vêxistina agir, şûştina sîstemakariyê, sîstema xerabiyê li ser xwe derbas dike û bi canekî û bi rewşekî nêh derbasî salekî nêh dibe. Ê gelên Kurd veya bi Bi agir ne tenê agir vedide, şûştinekî dike, ronahiyekî dike. Ji ber wê hêviyên me ro didin çêkirin. Ya din aliyên din di aliyên dagirkirinê de aliyên pratîkî ku em bêjin ji bo ku em ji dagirkirinê de xilas bin hinek pîvanên da pîvanên ku mirov û civak karî li pêşiya dagirkirinê de. Di alî parastinê de civakek yanî civak ji bo li dagirkirinê xwe xilas bibe dibê di alî parastina xwe yî cewherî di asta helî bilind de be. Yanî berbiçavê îro bivûrîn tecrübeyekî me yî berbiçav di Bakur Rojhilatê Sûriyê hate nîşandan. Em karîbin ji dagirkirinê xilas bibin dibê sîstema me yî parastinê di asta herî bilind de be. Û lewra jî bi xistina rejîma Behis dît heremên herî ewle û karîbûn xwe bi dîsa di aramiyê di jiyan bikin Bakur Rojhilatê Sûriyê. Çima? Di hişmendiya xwe yî parastinê de tevgeriya. Ev e aliyên wê yî civakbûnê, aliyên wê yî ekolojî û jîngehî de ku em karîbin tim jîngeh xwe geş dike. Çiqasî civak yanî jê qut bibe jî jîngeh xwe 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 bi xwe xwe ava dike. Ji xwe dema em dibêjin xweza xwe bi xwe tê çêkirin, xwe bi xwe xwe çê dike. Ji ber wê jî meselên jîngeh di hin aliya de ne tenê ku em bi wê hişmendiya em wê biparêzin em tev bigerin. Tenê em jîngehê bihêlin, tenê em jîngehê karîbin bi bi wê hişmendiya ku jîngeh bi tena wê bihiştin wê karî bi têrê bike yê xwe bidin parastin. Lewra ku em di hişme di civakbûnê de xwe bidin parastin li hemberî dagirkirinê de êdî hişmendiya dagirkirinê de li adê xweza de xweza têrê kê xwe ji niv de bidin jiyankirin, xwe ji niv de bide geşkirin, xwe ji niv de bide avakirin. Yanî mero karî bi vê aliyên harê em karîbin hişmendiya dagirkirinê. Belê mamoste Ibrahîm ji xwe dema me jî hindik maye pirsa dawî mamoste jîngeh di di rewşa di pêvajoya şer de hûn çawa rewşa wê dinirxînin li bi kurteyî ji ber dema me sê deq tenê te re. Belê rastî mamoste yanî wekî me da xuyanî kirin jîngeh di di demên şer de di demên dagirkirinê de ber bi xerakirinekê pir bi berbiçav re dire. Beriya niha yanî şerên sedsale di dema çê dibûn ew qas ke jîngeh dihatin qirkirin nediketin rojevê de. Yanî sedem çi bû nediketin rojevê de? Ji ber civak yanî êş û azarên ku nexweşiyên ku ji xweza û derdorê dibê çêkirin jiyan nedikirin. Di van sedsalê dawî de em bigirin dest jîngeh yanî tim em dibêjin dayika dayikê jîngeh dayika yekê ye xwezaya dayikê ye. Dît bandora ku li ser xweza çêdibe, li ser civakbûnê çêdibe, êş û azarên ku li ser xweza derbasî nava civakbûnê dibin, ew civak talan dibe. Lewra jî şer di van salên dawî de bû yek ji sûcên şer dema li ser jîngehê de bi vî awayê hanê dema li ser wê tê çêkirin, çawa li ser civakbûnê tê çêkirin, li ser xwezayê tê çêkirin, ew qas kî bandorê dike. Lewra jî em ana di nava tevgerên civakî ne tenê di nava çalakvan û tevgerên civakî de ku em bêjin sûcên şer tenê derxin holê de sîstemên ku hey karîbin dema li deverekê dagirkirin tê çêkirin ne tenê dagirkirin li ser civakbûnê dagirkirin li ser xwezayê ye ji ber xweza jî bi wê rihê zindîbûnê lê bê nerîn wê karîbin ew sûcên şer bên xuyanê kirin. Yanî bi giştî şer Tim me digot li ser civakbûnê ta xerakirinê çêdike û talankirinê ne tenê li ser wê. Îro em vê derdixin holê û berbiçav yanî di alî zanistî de şer û dagirkirinê li ser xwezayê jî xerakirinekê tê çêkirin. Xweza jî hîs dike, xweza jî lewra jî guhertin û veguhertinên ana di avhewaya xwezayê de hatî çêkirin encamê wê encamê ku çawa dagirkirin şer dike li deverekê de. Mîna Rojhilata Navîn çawa di nava qawsekê de gojiyan dikin, di heman demê de em dibînin guhertina veguhertina av av xwezayê jî hatî çêkirin, av hewayê jî hatî çêkirin. Yanî menaxê ku hatî guhertin, ji erdheja ku hatî çêkirin, ji derengmayîna baranê de, ji demsalên ku hevdu temam dikirin çawa hatî guhertin. Ev e encamên ku hişmendiya şer û dagirker ku li ser deverekê tê çêkirin, di encamê wê de jî guhertin û veguhertina ku li ser jîngeh û xwezayê çêdike û di Rojhilata Navîn de di bihara genla de çiqasî ev dagirker û sîstemên ku şer li ser civaka welata dihatin çêkirin, îro em dibînin di encamê wê de guhertin û veguhertina di avhewayê de jî hatî çêkirin. Bes di hilweşandina rejîma Be'es de hat diyarkirin bi kîjan bakur kîjan parêzgeh yan ji muhafizeyê Sûriyê ê ku bêtirî xwe li ser xwe sekinînê, em bakur û rojhilatê Sûriyê ji hemû aliyê hatibe parastin û taybet jîngeh. Ji xwe Mamoste Îbrahîm em giyan dawiya xeleka xwe îro, em spasiya te dikin carek din û tu bimînî di xêr û xweşiyê de. Wê sax be, ez jî spasiya we dikim, wê sax be spas dikim. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe, heta carek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, êvar baş.